Şêxmûs. Em hatin ketin van qulikên bajaran. Kendalê min jî roj bi roj ji ber çavê min dihele. Kendal. Kendal, Kendal Şêxmûs. Kendal dike ku ji ber destê me here. Em reyek rava vî lawikê nedin wellahî em ê çend salê din pir poşman bibin. Heya êvarê vik û vala digere. Ê welle dema ku ez di salê wî de bûm li gund 24 saetan li ser pişta hesp û keran em peya nedibûn. Ê ku wisa dewam bike ew jî li kerê xezebê siwar dibe. Kerên bajaran ne wek kerên gundan e. Kerên bajaran wek kerên hesinî ne Şêxmûs. Gelo me riya şaş da ber wî? Ne sûcê te tenê ye Şêxmûs. Ji xwe di ewilê de bajar wek jehre di bedena mirov de digere. Ji xwe van roja Dîlber jî pir xemgîn xuya dike. Bêdeng bûye. Tu rast dibêjî ya. Lê xeman nexwe. Zarokên te wisa te xemgîn bibînin wê li ber te bikevin. Wey ez dereng mam. Min car di dikan ji bîr kir te dî. Ez ber Dilberê de herim. Niha di nava qasa û satilan de winda bûye wele. Hadi xatirê te. Hede we be. Şirîkê Beşîr, De kale bêje li dinyayê çi heye çi tine ji me re jî bixwîne lo. Dibe ku hinek camêr hê jî di guhê gê de bin. Wala li gorî vê rojnameyê Spanyayê dibêje li gor li Spanyayê dibêje ku. Ê malviritiyo maya xirab bi te de hat çi bû bi te li gorî Îspanyayê li gorî Îspanyayê. De îcar ez çawa ji nava vê meseleyê xilas bibim? Te were safî bike. Dibêje ku li Pele û Maradona. Li nîvê orta sûka Barcelona leqayî hev hatin û filitîne hevdu danîne hev. Hevdu di xwînê de sor kirin, îmana hevdu tedeke kirin. Çend camêr hatin ketin navbera wan de ji hevdu veqetandin, anha jî dibêjin her du di nizaretê de ne. Ya beşî. Rojname dibêje. Ya bire bire bire. Ya mişgo qey tiştekî dizane ku dixwîne ha. Yani binêrin ez ji we re bixwînim hinek fêr bin. We min neda zorê min nedixwend lê tişt nabe. Niha Dibêje Madonna xwişka Maradona ye. Bi hev re. Yeke dinê bajo berê birê me viya qelb kir. Min ewqas ji Qasim Efendî re got em vana nekirin. Me pêşek pere di van tîtik û mîntika de da lê nehêjane pîvazek xirab e. Qewat ve Dîlber. Wey sax bî, tu bi xêr hatî. Nav xêrê de bî. Ka apê Şêxmûs tune ye? Na ez bawer im bavê me niha bi rê de ye. He, ê xatiya xanê çi dike ne li van derê ne wisa? Na na, pîra min nexweş e û xwe xistiye bin dilhêfa e wele. He, ê wisa bê, heya apê Şêxmûs were ez ê herim çend dikanê din ê jî hadê an niha bi xatirê te. Dewxir be ser çava. Day, min ji te re xlamûr çêkiriye ka hêna wê bixwe belkî baş biya. Naxwazim. Day tu çima wisa dikî? Qene rabe em biçin doxtor moxtorekî tiştekî. Na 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 naxwazim naxwazim. Wî Xwedê me bisirîne. Çi sare bibe. Ez xêrê ji te nebînim Qaso. Tu herî û venegerî. Xêr e kewê xêr e ez Qasim çi kiriye? Ma Qasim hîn çi bike? Hew maye ji ber wê ez rû bidim alî û terkî dinya bikim. Wî min jî got qiyamet rabû kewê. Qaso Qaso Qaso. Ah Qaso tu qurbanan bî Qaso. Derbas be derbas be. Vê sibê parsekek hatibû ji ber deriyê mala me. Stiyê xwe we saetkî xwar kir lê Qaso qurişek nexist destê wê. Ez ji fediyê ketim bin zikê erdê. Û def û zirne di destê de her roj dawetek dar dixe. Ka pîrê? Wî pîrê ev çi hal e? Tu dibê qey bayê kûr li te rabûye tu ketî nav lihêfan. Keçê ma bayê kûr li cem bayê canê min çi digere keçê? Min girtin kirin nava van çar dîwaran, min bawî kirin û hiştin. Gewê ez kirin nakim ranabe ku ez wê bibim toxtor. Ka belkî tu wî îkna bikî. Gewê! Min ji pîrê re exlebûn çêkir bi tişt dixwazî? Cappuccino dixwazim. Pîrê, êdî dermanê her tiştê çêbûye. Textor li ser linga awa bejna meriv dinêrin û dermanê meriv dinivisînin. Bûne serafê nexweşan. Tu dikevî oda doxtor? Ne hewceye ku tu ji wan re bêjî kirt. Hema pênûsk û lênûsk digirin destê xwe û dermanê te dinivisînin. Here lê de here lê. Ji min re qala wan doxtor moxtorê derewçî neke. Ji bo Xwedê qala doxtora neke. Berê dixtorê kurmancî hebû. Me ji merû dibirin ber dixtorê kurmancî. Li meriv mêze dikire, li ber dilê meriv digirte, li der û dora meriv diçûn dihate, li meriv baş mêze dikirin, meriv rehet dikir. Berê dilê meriv xweş dikir û paşê jî û paşê jî li birînê meriv xweş dikir, baş dikir. Pîrê êdî her tişt modern bûne. Xelk û alem ji keran peya bûne, li teyaran siwar bûne. Tu jî ev zemanê berê de dijî. Keçê wisa nebêje keçê. Hêh wexta Şêxmûzê min piçûk bû destê min de bû. Ew Hecî Mehmûdê Elo hebû. Wê birin dixtor. Dixtor jê re gotibû apatêsa te qet teqiyaye. Keçê ziravê mêri qetiya ha. Hela me got apatês çi ye? Tu nebê apatês rêviyê zêde bûye. Lê ev doxtor jî ecêb in. Her navekî li nexweşiya dixin tu ecêb dimînî ha. Wele ji me re qala dixtor moxtoran neke. Keçê ez nikarim bi vê Xwedê bi Xwedê û nikarim min bin dixtor moxtora. Ez nahêlim na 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 ez nahêlim. Ay ay. Şîrkê be şîr ku wisa berdewam bike bi sê telaqê bê fitû. Em ê rût ala rût li erdê rûnên û wê kewê jî pûrta serê min biweşîne. Way birangê min ên delal, şirîkên şirîkana, hûn çawa nin? Xêr e ya wisa diponijin? Tu bêjî xwesiyê we miriye ha. Ya wela wer rûnê rûnê. Rûnê. Ji bo Xwedê kesekî re nebêje. Lê tekêrê me xwe daye ser cant û bi hindik maye ji ku top bavêje û bibêje gurim. Nalo. Erê ya. Ya şirîkê Qasim ne ewqa jî lo. Ê nizan wê yê bêje qey me qafe di qasa kamyonê de ava kiriye. De ew qasa ne ne çî va. Ez ji we re bibêjim. Yanî ez ji teker û kamyon û mamyona fêm nakim. Lê Wisa xuya ye ku frena we teqiyaye. Ku hûn jî bibêjin erê, ez ê we di nav muşteriya de bifetisînim. Na lo, çawa? Bi rengê Qasim. Mişk çawa tên girtin? Yaw xwe li serê nû ez wisa nabêjim we qet bi dafika ve mişk negirtine neqefaltiye. Yaw tu serê min kir kafir kerratî û çû ha. Tu çi dibêjî bibêje ew te îmana me çikand. Yaw hevalno, birayê min ên hêja. Yaw we do qafe vekiriye, hûn ana hat bêjin bila hemî muşterî werin li devdora me bizivirin. Ma ev mimkûn e? Ya divê hûn pêşî lingê muşteriyan hîmê qefeyê bikin. Dermanê wî jî ba min e. Nalo? Çawa? Kurd malên qaçax hez dikin. Her tim xwe didin malên qaçax. Ê çima? Jiyan qaçax e. Evîn qaçax e. Bav û kal qaçaxçî ne. Ê Ez jî dibêjim ez dezgehekî çay û cixareyê qaçax li vê derê vekim, bila muşterî werin bawir, hûn jî muşteriyê xwe biqefilînin, çêbû çû. Wey saeta te xweş be, wey saeta te xweş be, Xocê Xizir te ji me re şand. Ê wê çaxê ez herim çay û cixareyê qaçax bînim. Here here rabe here here berê xwe bide Nisêbînê malê qaçax li Nisêbînê berra hev dide. Tamam ez diçim. Here ser çava here. Dev xatirê we. Or be. Xêr û selamet. Ya şirîkê Qasim bi Xwedê carna jî serê vî cebarî baş dişixule ha. Carna na her tim dişixule. Kekê Qasim yanê di esasinde yanê hewce ku çawa bêjim. Temam Cebar temam min fêm kir. Aha ji te re. Wey sax bî gelek spas. Ê te bi xatirê we. Oxir be, oxir be, oxir be. Qîza min, tu carî nebêje em dibetilin. Ger havînî serê we nekele, zivistanî ji beroşa we nakele. Dema ciwantiya xwe de, binêr. Vana hêkên mirîşkê ne, min hêkê elokê dida bin çengê xwe, di binê çengê min de dikeliyan. Di ciwantiya xwe de ev balcanê sor min dida bin nigê xwe, dipelixand ava wê di binê Şamê û Helebê de derdiket. Dema xort bûm, ez serqot bûm. Bûm dema ez xort bûm. Tu dibê qey ez 90 salî me. Ez dibêm ev mesele min zêde dirêj kir. Rast e bavo, we jî pir kiriye lê yê me jî çi ji destê me tê em texsîr nakin. Tu mal namînê ku em dikevinekê. Em diçin kîjan malê, çi dilê me de heye em giştî bi wan re parve dikin. Em jî baş dizanin ku havînê serê meriv nekele, zivistanê beroşa meriv jî nakele. Baş e, seheta we xweş, seheta te xweş. Aferîn ji te re, aferîn ji hevalên te re. Lê tu carî nebêjin em dibetilin. Ez te re viya bêjim, binêr, ciwantî taştêya emrê mirov e. Lê dema şîvê ji xwe hûn ê têra dilê xwe rawestin. Lê hûn viya ji bîr nekin, dema hilbijartinan tirşikçî radihêjin nanê sêlê û li dora sindoqan lotikan davêjin. Ne wisa ye? Merheba ji we re. Merheba. Merheba ji te re. Ez ne şaşim ne wisa? Na na. Ti kenê ne wisa? Ez çê bim. Merheba ji we re jî. Merheba ji te re. Hevalê hêja em û hevalê xwe bi naskirina malbata we pir kêfxweş bûn. Ez dixwazim bavê xwe bi te bidim naskirin. Bavê min Şêx Mûs. Serçavê Şêx, apê Şêx Mûs. Em bi mêvantiya Rûken û hevalê wî yê bi saya hilbijartinê em pir kêfxweş bûn. Herî zêde jî kêfa diya min pir hat. Ji xwe dayik qûrça mêvantiyê ne. Mêvan her tim xwe li dayikan digirin û tên. Lê dema ku dayik konê xwe digirin ji vê dinyayê koç dikin, êdî mêvan nema tên. Malbat bela wela dibe. Rast e. Diya min jî stûna mala me ye. Roja diya min ne li malê be, ew ro mala me dibe weke mala dînan. Kurê min, çima diya te ji hatina Rûkenê ewqas kêfxweş dibe? Xwendin û nivisandina diya min qet tune ye. Ji ber wê jî di her hilbijartinê de bi şaşî derê rengê xwe dide partiya ku qet jê hez nake. Axirê heval hatin, bi diya min re weke bilbil axivîn û jê re ta bi derzî vekirin. Wele rast e. Xortê delal bar bike, eger dikana min nebûwana, min ê di cîh de bihiştana û ez jî bihatama tevlî xebatên we biwama. Lê mixabin binêr. Rast e. Piştî ku Rûken û hevalên xwe bûn mêvanê me, ez jî tevlî xebatê hilbijartinê bûm. Qet meraqa neke. Em ciwan bûne weka gula devê tivingê. Bar bike eger wexta min jî hebe, ez jî bibim weke gula devê topê. Ay, ay yadê ay, ay la, la ma qey dilê we bi yek kebir la. Ma ji we re dibêjim min bin toxtorê kurmancî min bin gund. Wellehî ez zindî bi jana canê xwe nas kirim. Ay. Ha kerem kê day. Xwedê ji te razî wisa neke. Vay tuxtor, derman, her tişt di bin çengê me de ye. Rast e tuxtorên me yên kurmancî jî gelek xizmet kirin. Lê em li bajêr in. Ku em li gund bûna, em ê anaka rabûna em ê biçûna cem tuxtorê kurmancî. Ma ne te qala alimekî kiribû û navê wî çi bû? Ma ma heşt serê me de maye. Di nava çar dîwara de em bûne wek mirîşka gêj ba. Wextekî wextekî ew navê wî çi bû te qala te qala alimekî kiribû. Te dî digotin însanê ku nexweş bi heta neçin pincar û ava welatê xwe nexwin baş nabin. Ê ma te got ha wele te got te got pincar û ew ava xwe bixwin hê baş dibe. Îbnî Sîna? Heh Îbnî Sîna ha. Heh wî gotibû. Dêla ku gere dilê meriv rehet bibe, hê canê meriv rehet dibe ha. Rast e, min wisa qala wî kiribû. Îbnî Sîna dibêje, dermanê meriv axa welatê wî ye. Ma Xwedê ji te razî. Ev bajar jî ne axa welatê me ye. Qîza min, hela ka tu diya xwe berbixe. Dikim û nakim em hevdu ber meselê naxin. Ê rast e dayê, ma Amed jî ne axa welatê me ye? Rast e, Amed jî ax û welatê me ye, welatê bav û kalê me ye. Lê ka harik, ka tolik, ka giya derb he? Ka hela bibêjin, ka li kîja bajêr vana şên dibin, ka bibêjin he? Ka ji min re bibêjin. He? Kuliya zimanê te xwar. Ay. Wexta em li gund bû, me ji xwe re diçû. Kulîkê birîna top dikir. Me tev daniya her tişt. Tewlê ez ji we re qala giyaderbê bikim, qala hêka bikim, qala hêkê gunda bikim. Ka hela bêje hêkekî baş li bajêr heye ku ji me re be derman. He? Ka bibêje. Pîrê, ji bo çi te vê bendika li zendê xwe girêdaye? Ji bo bayê ye delala min. Ma tu nexweş î? Ez hinekî nexweş im keça min. Ma meriv nexweş bibe, meriv vê bendika li destê xwe girê dide, meriv zûtir rehet dibe. Lê meriv zûtir rehet dibe keça min. Dema diya te piçûk bû, me li benikekî li zendikê wî jî girê dabû û ji te re bibêjim me zikê wî te'nî kiribû, me cixizekî lê kiribû û diya te baş bû. Bira tiştê ku sa heye, we qe ji min re qal nekiribû. Bira kalo. Rast e, delala kalkê xwe. Pîrika te diya te bi teniya binê quşxanê û benikekî kir weke polan. Diya min zûtir rehet bû. Erê zûtir rehet bû, bû eynî wek pola. Pîrê, ka ji min re kulamekê bêje. Kilamekî bêje, ê ka bi ser ji te re bibêjim. Gulê hay ner, hay ner, hay ner, gulê hay Ay, ay ez nexweş im keça min. Welleh ez pir nexweş im. Here bi re kalê te ji te re bibêje. Ku el gund bana min welleh min ê ji te re bigotin. Here, here bi re ji te kalê te bêje. Xanê em te bibin toxtor, he? Bila sê çar heft derzî jî li te xin. Na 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 min nebe wan textor mextor. Min bibe gund ha eşta dibêjim min bibe doxtorê kurmancî ha. Tamam tamam ez ê şûna te helbestekî bixwînim. Guhdar bike. Welatê min tu bûka cîhanî hemû bax û bihişt û mêrg û kanî. Şepal û şeng û şox û naz û gewrî gelek şêrîn û rind û pir cîwanî. Serî taca Silhedînî Kurdî enî roje di birca asîmanî. Du bîrhên te kevanê Rustemê Zal, du zulfên te ji tîrên qehremanî. Kuro çi bû ştekî dî man mîra? Kewê, kewê ya, kewê, kewê. Kî, kewê? Zû derdora xwe berhev bike. Mirze, ji te re çi bibêje, dengê xwe neke û bibêje wek te ye. Temam. Ya û Şîrîkê Qasim, ez dibêjim ez ê ji kafeyê baz dim herme malê, heyanê ku kewê ji wê de çoyî nabe. Beşo, beşo, serhişkê neke, ji te re dibêjim çi? Kewê çi bibêje, dengê xwe neke awayê tê. Zû. Wax, wax, te wê pêşa pera li vê govê dewara xeç kir. Te bi şev roj wekî kundekor ser min de xwend. Tu bi xêr hatî Kewê xanim. Kewê, tu car din hatî çi? Min biryar da ez ê kafeyê binêrim. Hûn ji kafê mafyan fêm nakin. Çi? Tu ê li kafeyê binêrî? Erê. Kewê ma te aqil avêtiye. Aqilê min serê min e û her tişt ji ber çavê min e. Lê aqilê te li kîsê xelkê ye. Birayê Beşîr, ka wê çerçove da xwe bîne viyalê. Ê de bîne ma tu li benda çi yê? Aviya jî deyne vir, aviya jî dewsa wî raxe, ya destê xwe jî dewsa wî raxe. Kewê, te dît çi anî serê me? Ma min çi kiriye? Mişterî jî ji xizmeta we nerazî ne û her yek derekî de direvin. Mala we xirab nebe. Ma bi vê kevçiya hanê hûtê heft serî çaya xwe li hev dixe. Na wala, em bi wî kevçî heriya ser xaniya em pê re sewax dikin. Ji îro û pê ve ez ê xafê birêve bibim. Hûn ji herin serxaniyan siwax bikin. De were vî kerî divê bi hirkê re derbas bike. Bado, Cebar dest bi karekî kiriye. Vê carê çi zibilî belav dike? Wela nizanim çi zibilî belav dike lê tiştê ku ez dizanim dest bi firotina çay û cixareyên qaçax kiriye. Ma haya te jê tune? Cebar wek hîva bin ewran e. Çavê kesî pê nakeve. Wela ew jî rast e. Qaş û heyata ji xalên tune ne wisa. Lê destên we ji berîkê hevdu dernakeve. Hûn herdu jî li Amedê bûne wek rewtê orta bênderê. Welle hay û bayê min jê tune. Ku we dît û ji min re jî bibêjin. Bedo, weke ku van rojana bêrika te germ bibe ha. Rast e, deynê min li yekê bû, wî jî duh deynê min da min. Ha kuro Bedo, tu pere mereyê xwe nevêjî borsa morsayan ha ji bo Xwedê. Na na. Tamam, ji ber ku hilbijartin jî nêz dibe wê borsa tewlo mewlo teqlo meqlo nebe here ha. Bavo em sibê heta êvarê gelê xwe haydar dikin ji bo van tiştik miştikan. Ji xwe di hilbijartinê de gur divê rovî lê gelê me wî rovî li ku zevt bike wê dûvayê di ber de jêkê. Welleh rast e. Ez jî tevlî xebatên hilbijartinê bûme. Bi şeref tiştek nema ku me bi rêxistin nekiriye. Rast e. Qaz, wêrdek, elok, çûk, mirîşk, pisîk. Waaw! Ma kuro te dikan kirin mazat. Çi barra barra te ye ewqasî? Baş e ki îşik kir ha. Qaşo we kafe vekirine. Lê ne kapuçinoyek heye, ne ava fêkiyan heye. Çi kafe û çi ha tew tew tew. Ya şirîk, wisa nabe ha. Yaw kewê serê min xistiye kewara moza, dawa îmana min dike. Yaw kewê te min berepax kir wî. Ez ketime orta Xelûl û Celîl. Ji hêleke ve tu, ji hêleke ve Beşîr we pûrta serê min weşand. Qaso, meşka zikê xwe bi ser min de kir neke. Ne tu û ne jî şirîkê te yê delalî ji vî karî fêm nakin. Hela herin ber eynikê halê xwe binêrin. Hûn bûne noko û nîsko bi tengala hev ketine. Kafe ne li gorî we ye. Hûn herin ji xwe re elafiya ceh û genim bikin. Qasim, tu ji xwe re li ber qentarê rûnê, birayê Beşîr jî ceh û genim serat bike. Bi şerefa Elok tu rast dibêjî. Heyla qeda bi te keto, te zirav zikê me de nehişt. Yaw te ziravê me qetand, ji xwe îmana min hatiye serê pozê min. Yaw Cebar tu carna dibî barûd û derî ha. Hoo, yaw tu bêjî hûn hêkê neaman in ha. Meriv nikare ji we re bêje Yaw dibêjî hûn zarokên çelîlî ne ha. Tu feqê mişkan anîn? Qasim, feqên mişkan ji ku derget? We çi qafe edilandiye îja dora mişk û feqên wan e. Ma hûn xurifî ne? Xaltika kewê, ez dixwazim tiştekî bibêjim, ev defik, defikê qaçax in, yanê bê bandrol mandrol in ha. Yanê Xwedê neke serê we yekî bikeve vê defikê teq ê here. Wellahî kêrê bile nikarî bigihîjî yê wek mirîşka telef bibe. Ya Rabbî tu çêke ya Rabbî. Roja me bû zindan û çû. Yaw tu çiqe karê tişta li bin guhê hevdû bixê? Wan tişta dêne wê derê û here ji xwe re dezgehekî peyda bike zû. Ev çi ye hûn li bin guhên hev dixin? Vaya tu halê qafê dibînî. Me jî got bira Cebar li ser dezgehekê çay û cixareyê qaçax bifiroşe. Tu jî dizanî ku mirovên me xwe serserkî bi ser qaçax te davêjin. Zanî? Belkî bi saya wê jî çend heb mişterî jî were kafeyê. Ji hala mala mofî xisara. Tu dibêjî qey tu bi lîstikê dileyzî lê lîstik te dileyze ha. Haya te ji bayê felekê tune. Te sê çar pirtûkê murtûkên ê felsefeyê mesefeyê xwendiye. Dere lê. Erê tu pirtûka nexweyne ha. Wê pirtûk bi te ve dinewsa. Lawê xelqê çûn ser hêvê teqle avêtin, ê te jî tu divê tîtika ber xwe de dinyayê fetih bike. Ya ji ser serê min here ya. Giş rûyê te de le birê boris borisê ku min top kiribû giş telef bû. Ox. Dayê, Kendal ji Rûken re peyvên ne baş dike. Wa! Çi ye mesele çi ye? Ha? Kendal, li xwe xwe wisa neke. Tiştên ne baş rojek ji xwediyê xwe re pir xirab vedigere ha. Tu sibe heya êvarê bi van lîstikê berredayê kesan dikujî. Kurê min, kurê min, tu di kompîturê de dinyayê giştî jî qir bikî serê te nagije ezmana. Meraq neke. Tamam biborînin. Qusirê me mêze neke dayê. Ka pîrê. Tamam. Dînê berreday. Alo. Alo Bedo. Alo Cebar. He? Dengê te nayê, dengê te nayê. Ya alo biqêre, biqêre. Ya çi piste pista te ye? Piste pist? Ya mal xirab min kir qehwe qetand mal xirab. Ha biqêre, biqêre zû. Wa ew mabû telefona mala muxtar. Cebar e Cebar, mirov dibe qey di binê çalê de ye. Alo Cebar, he? Yaw dev ji hîhehîhî berde lixe were kafê, min çay û cixareya qaçax aniye. Xêr li cem te be spas. Welle cixara min heye û îro jî heya êvarê min çay vexwariye. Piyasa çayê çi tune ye? Yaw telefona xwe bigire, telefona xwe bigire tamam ez ê te bigerim ya. E, tamam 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 tamam. Îja xalê min vê carê di kîjan çalê de werbûye? Wela cebar û wijdana xwe ye. Wijdana wî di cüzdana wî de ye, cüzdana wî jî di berîka wî de ye. Alo. Alo, elhamdulillah, elhamdulillah. Yaw tu li ku derî? Yaw were, were qafê, were qafê, ez li qafê me. Were min çay û cixareyê qaçax standiye. Yaw bedo, tu wan çay û cixareyê qaçax binêre, wellahî bi şerefa eloqê heye lê heşê te bisekine, heşê te. Tu li ku derî aniha? Ez û Dîlber li dikanê ji xwe re rûniştine. Yaw dev ji Dîlber Mîlberê berde, were ez ji te re dibêjim holdîng, holdîng. Em holdîng vedikin tu hatî behsa çi dikî yaw? De zû were hedê. Tu bêjî qey tu guhê gê de yî ha. Holdînga çi? Yaw zû ke, zû ke, zû ez hêviya te me hadê zû were. Ser çava, ser çava. Ji aş û baş di derheqê min de bi kesî re naxive cardin. Temam qîza min temam dev ji bedo berde em li karê xwe mêze bikin. Karê min, halê min, derdê min ne bes e, îja bi ser de jî gurrî û bilûra xwe. Kalo, bîra min her ji gund hatiye bajêr ne hevalkî wê li dora wê maye û ne jî kes tiştekî ku pê sebira xwe pê bîne heye. Erê wî dayê wek di zindanê de be. Xangulê mafdar e. Ji çaxa dinya ava bûye heya roja îroj mirovan her car bajar ava kirine û ji gundan xelq û alem herikîne. Heya nan û av ji hevdû re nehiştine. Rast e kalo. Piştî ku mirovan nan û av ji hevdû re nehiştine, car din vegeriyane gundê xwe. Şaristaniyê carna li bajaran û carna jî li gunda berdewam kiriye. Erê wele wisa xuya dike ku mirovan li bajarên îro jî ji hev re nan û av nehiştine. Ê eger wisa dewam bike wê demekî kurt de tev vegerin gundê xwe. Ku meriv mecbûrî jiyana bajara bûbûn û nikarin vegerin gundê xwe, wê demê divê ber bi bayê bajara nekevin. Ku tu xwe ber bayê bajara ve berdî, tê rezîl û riswa bî û wê dev ji te berdin. Bajar îro bûne wek gurê har. Ê qîza min tu dibêjî dayê ji ber çi nexweş ketiye? Ji ber ku vana ji dil û can hîs dike wisa dibe. Lê meraq nekin. Axir û xur wê rojekê mirov car din giş vegerin gundê xwe û bi ax û heywanên xwe şa bin. Yanî berê tu hedê kesî nebû qaçaxçîtî. Yanî bav û kalê me wexta ku malê xwe ji sînorê derbasê yarê Tirkiyê dikirin çavê wan dirijiya. Lê Wexta ku te malê xwe derbas dikir jî şûrê nikaribû simbêlê te jê bikira. Nalo, Cebar, tu çiqas karê pastê xwe bidî. Heçiyê nizanibê wê bêje qey Cebar malê qaçax li hespê rehwal siwar kiriye û berê xwe daye ser sînora û di ser mayîna de qelibandiye. Tew! Cebar qey ma tu qaçaxçî yî? Yani esasında. Na kur û qaçaxçiyê çi? Ka were halê qafeyê me zêne, mêş û kermêş bera ser pişta hev didin. Cebar hat got ez ê dezgehekê çixare û ça qaçax ez ê vekim. Me jî me got veke belkî bi xêra Cebar û qaçaxan çend mişterî derbasî qafeyê bibin. Kesek nayê wê jehr têkete qafeyê. Bedo ev ne tiştek e. Ez ê hê kilên çave û xurmên qaçax jî bînim vê derê. Bê bi Xwedê? Tabî. Ê wela ku malê min baş wê firotan, ez ê heya salekî bibime holdîng. Hêdî hêdî, hêdî hêdî, tu di pera de neqelibî. Bedo, dema ku Xwedê mêjî bela dikir heye lê. Ev Beşîr di nav tuwaletê de razayî mabû. Tu jî di nav sînorên mayîn de bûyî na? Eh. Bedo, ji min re çar ev qehwexaneyan bibîne. Em çayê xwe yê qaçax bidine wan. Ê wellahî em çayê xwe yê qaçax belav bikin, ez ê berê Amedê bidim qaçaxê. Alo. Çi? Dengê te baş nayê, dengê te baş nayê. Şebeke nakişîne, şebeke. Ji xwe va ez têm malê, çi dibêjî li wê derê bibêje. Xwedê zanî niha dîsa çi bixwazin. Kendal efendî niha wê çi û çi bixwaze. Wele baş e ku şebeke nakişîne. Cara yekem e kara min di telefonê de heye. Alo. Çi? Dîsa çi bû? Tamam tamam. Tamam min hin tişt berhev kiribû ji xwe wan jî davêjim nav tînim. Tamam tamam. Ya kê ev telefon îcat kiriye ez di Na heyran na. Teknolojî tiştekî ne baş e. Serî û binê wê xisar e. Na na ez nikarim tiştekî bînim. Va ji xwe min ji dikan girt. Ez tiştekî naxwazim lo. Ha Qasim tu yî? Erê ez im. Şêxmûs tu çi dikî? Çi dikim ez serê xwe dişom. Ê baş çi? Ya çi serê xwe? Ya min ê bigota ka were îşev em herin sînemayê. Te got çi? Ji xwe ew ji me kêm bû. Ya tu henekê xwe bi min dikî ya? Na wele ez henekê xwe nakim. Kewê goştê serê min xwar, dibêje bila Şêxmûs û Dilşa jî werin em herin. Na heyran na, em nayên. Ê temam, de bi xatirê te. Tamam, oxir be, oxir be. Na heyran na, teknolojî tiştekî xirab e, serî û binê wê xisar e ya. Zerî heyran çavên reş û belek wele çavê te ne lêyek. Mala min ê bi qurbana çavên reş û belek îro qaşê bi surmenek. Zozan nemam lê geriyan şûna keyf û henekê me ne lêyek. Heger tu yê înkarê a heqiyê bikî li wê dinyayê kevir û darê zozana wele şahîdê min û te ne yar. Were yar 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 Zerî heyran ez ê bimrim li dinyayê xelkê bibê tu sebebî lê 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 Zerî heyran ez ê bimrim li dinyayê xelkê bibê tu sebebî lê. Keçkê digo lo lo lawiko li me hatî germa genima germa havînê loyê. Heger tu yê nayê cem min hinkî ji min wê derûnî loyê. Bira hakimê edaletê were binêre sûc û xetayê min çi ye? Were bira min bişîne wê sirgunê loyê loyê loyê. Here mal xirab tu belayî loyê loyê loyê. De here mal xirab ez bimirim loyê loyê loyê. Saeta te xweş. Spas. Enca dora delal. De halê delal. Kayja Xwedê dizane qiravatê min xistine ku. Ev serê 12 sala ez her roj her roj vî hevserê dixim stiyê xwe diçim û têm diçim û têm wek kera. Yanî me ez neçim dibistanê wê çi bibe? Wê ji çi dinyayê kêm bibe? Tu dibêjî qey kendal neçe dibistanê wê dibistan bê perwerde bimîne. Perwerdehiyan bila serê wan bixwe. Çi perwerde, çi perwerde. Kuro ev çi ye? Te cilê dinya li xwe kiriye. Ava aqil bi min re êştiye pîrê. Ma aqilê te heye? Hey dibistan, hey dibistan. Ku ez ê kendal bim, ez ê îsal te biqedînim. Ez ê biqedînim çi? Baş e jî YGS, OGS, OSS, KPSS, ALES. Demê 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 çi xweş e demê were were digine eşq û semê. Beşîr. Ha Cebar. Hûn ê çaya xwe ji min bisînin ewsa? Ya Cebar ma ku tu erzan bidê me çima min ji te nekirin? Demê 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 çi xweş e. Tu bi got şekirê çay Beşîr. Beşîr. Hode Cebar. Merhaba. Ser xêrê bê. Sağ bî, sağ bî gelek spas. Birê kat cixarekê bide min. Kîjana dikişînî? Wê aşîn bide min. Kerem ke. Kerem ke birê. Spas, sağ Oy Xwedê bereketê bide. Sifte ji te bereket ji Xwedê înşallah, înşallah. Ser xêrê bê birê min. Sağ Başê bû de tezgeh li vir de vekir. Belê belê rast e. Keko bibore te qet îro bedo dît gelo? Min nedît lê gelek bata li qehwê. Ji kerema xwe ku tu bedo bibînî tu dikarî jê re bêjî bêjî Cebar gazî te dikir. Bila were vê derê karê min pê heye. Ez bînim ez ê bêjimê de. Temam. De bi xatirê te. Te rûnişte me çayek vexwara? La hewlil wela, la hewlil wela. Kuro bi serê te ketiye tu çawa yî? Înşallah rûnanê. Ax çebû, ax. Ez dizanim tê rojekê bibê sebeba serê min. Karim tune bi azê rûniştana. Dê berê gerek ez herim. De oxir. De qewet bê. Ser çavê min, ser serê min. Ê vay em diçin? Ê tamam. Birayê Şêx Mis, ma tu ji were qeyê çi bibe? Dinyayê xerab bibe. Ê tamam xwişkê lê dikan çi bibe? Ma çi bi dikanê were? Ji bo ev pirsgirêka çareser bibe dê êdî kes li benda tu tiştekî û kesekî nemîne. Tamam xwişkê, welle, bîlle, tîlle dema ku kesek hat dewsa me ez ê nesekinim bêm cem we ha. Hîna jî divê kesek were. Ê ma kesek ne ez çi bikim ez dikanê bigirim. Ê vay em diçin. Dema ku kesek hat dewsa te tu ji were serîkî li kom bide erê. Bide. Ê tamam tamam. Ha Dilşa heta ku hûn pirsgirêkê çareser nekin venegerin ha. Ê ez wê jî dizanim ku heta ku ez neyêm alîkariyê nedim we ev pirsgirêk zû bi zû çareser nabe ha. Şêxmûs. Dê me henek kir lê tamam. Ê vay em çûn. Hadi xatirê te. Or or. Ya Rabbî tu zanê ya Rabbî. Tu çima xwe diqeydînî Beşîr? Ya tu çima berdûşa têne devê kafaya min tê sekinandin? La hewle! Tu çima ji mişterî min re dibêjî berdûş? Ma ne eyb e ji te re? Eyb meyb tune ye. Hîn te qurûşek pere qezenc nekiriye tu dibêjî ka were ez çayê bidime te. Ya ew camêrî ye camêrî. Heke ku tu bi vî awayî berdewam bikî, rabe ser xwe dezgehê xwe ji vê derê bihere. Allah Allah! Çi zirara Remo gihîştiye Beşîr gelo? Ha, tu bêjî Beşîr ji Remo ditirse. Beşîr we Remo hat ha? Çi? Remo? Ya Beşîr, Beşîr tu çiqas şirîn û şekir ya. Keça min welleh Xwedê dizane çi heye çi tune di sendoqa wî de encax Xwedê dizane. Wew ma kewar e. Tew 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 kewar li ber sindoqa Fatê piçûk e. Bi Xwedê belkî hezar tişt di sindoqa Fatê de heye. Hezar tişt? Pîrê, ma ev qas cûre tişt li gund hene xeyr? Bi Xwedê hema çi ketiye jiyana Fatê, Fatê kiriye sindoqê. Çavê qaso ji birijê. Ji min re sendoqek jî nekirî. Wele sindoqa min heye. Ebdilkerîm sindoqekî gûzê ji min kiriye. Pîrê, ma tiştên tê kevin jî mane? Lê ku çawa keça min hê gorê zaroktiya bavê te hê di sindoqa min daye. Rastî? E welle. Çavê te di bin nigê min keve qaso. Orta zivistanê bê gorê bimînî înşellah. Keçê eybe meriv ji mêrê xwe re wisa nabêje lê. Welleh ez ê bibêjim. Eger qaso ji min re sendoq bikiriya, wê anha tiştên zaroktiya Nêrgîza min jî li cem min bin hebûna. Min ê carna derxista, pêm bikira. Belkî hinekî tîna hesreta min bişikiya. Ax qaso, ax! Tu ji min re sendoqek nekirî. Lê zikê xwe kiriye wek sendoq. Tu dibêjî qey ez eşyayên xwe zikê wî de hilînim. Qasim, te ji bo wekîliyê serî lê nedabû? Na heyran, wan teklîf anî ji min re lê min qebûl nekir. Erê, teklîf were û tu qebûl nekî. Wele tê lotik bidana. Xwezî te qebûl bikiraya. Xwezî teklîfek bianiyana. Na lo, kar û barê min heye. Ez nikarim yê î wekî din tiştek re eleqeder bibim. Ya te qebûl bikirana bûbûna wekîl yanê ji bo me hemiyan ji baş dibû a. Welle. Qe nebe ez ê ji Cebar xilas bûbama. Çawa yano? Yanê ez dibêjim bila Cebar û Beşîr jî bûbûna şîrîkê te. Ma şirîkantiyê wekîliyê jî heye? Ya min şaş kir. Yanê Cebar û Beşîr jî bûbûna şêwirmendên te. Na lo îca kes nema Beşîr û Cebar. Ma te ji wan herduan çêtir kê bibînî? Wele herdu ji bo te maqûl in yanê. Yaw Qasim dibêjin çayciyê meclîsê îstîfa kiriye. Qe nebe tu bû wana wekîl xêra te Beşîr jî dibû çayciyê meclîsê ha. De îca Beşîr û bibe çayciyê meclîsê. Tew tew tew. Erê lê ku çawa? Ez dibêjim Cebar jî bila bibe aqilmendên projeyên te. Na heyran na, wekîlî bila dûrî min be. Keke Şêxmûs, divê ku kesê bibin wekîl xwedî wijdan bin. Eger ku wisa nebe halê gel wê xerab be. Lê kesê wijdana wî di cuzdana wî de ye û cuzdana wî jî di berîka wî de be, divê nebin wekîl mekîl. Ewqas. Tu van gotinan ji bo min dikî kuro? Ez van gotinan ji bo însanê bê wijdan dibêjim. Wijdana kê kêm be, bila bigire ser xwe. Ez ê na wijdan rê te bidim ha. Zarokin ya eyba ya serê we jî wekîltiya we jî cizdanê we jî bixwe ya. Ya tu nabînî Hîn zarokên doyê hatiye ji min re peyva dibêje ya. Hela min berde ez wijdanê nîşanê wî bidim. Tamam min berde. Ez ê min berde min berde Şêxmûs min berde. Ez ê wijdan û cizdan ez ê têxim bêrîka wî. Tu bisekine. Tamam tamam. Dilşa, dibêjin te li bajêr konek vekiriye, çima qey Zozan Qil'etîne tu li bajêr kon vedikî? Ma me vekiriye dayê, ji bo ku ev pirsgirêk çareser bibe gel vekiriye. Wa, te pirsgirêk çareser kir an na? Em ê çareser bikin, em ê çareser bikin tu qet mereq neke dayê. Ji bo çareseriyê gel amade ye û her roj li piya ye. Lê ew li dû dek û dolaban in. Dilşa, Qasim jî eynî wisa ye. Tiştek çareser nake û dest davêje her karî. Gewê tu Xwedê li nav hev nexe. Ne tiştê weke hev in. Çawa ne wek hev in? Tiştên ku ez dixwazim ew jî çareser nake. Dilşa, ka konekî li mala wan jî ava bike. Beşîr, bila carek din lingevî nekeve kafeyê min. Ê wellahî ez jî naxwazim ku were vê derê lê ez çi bikim? Wek benîşte tê vir û xwe ji vir bernadê. Hevalno, dostno, karê min gelek baş dimeşe. Tu viya min bikî wê baştir be. Çawa? Nekeve bi tengala vî, ez ê piştgiriya te bikim. Îş mezin bike. Tu hevalê min ê qral e, dostê min e, tu çawa sot bijî? Eva min got. Xalo, tu hinek pere nadî min, wê hevalekî min were kafeyê. Şşş Kendal, tu çi dibêjî ya? Ne eyb e. Hevalê te wek mêvanê me jî be. Ma qey vira kafeyê xerîba ye? Tu carek din behsa pere nekî. Ez ê nebihîzim ha. Cebar, di we re çi karê te bi min heye? Bibêje ez ê herim. Tamam tamam, ez hatim bis ez çaxu jêl dim tê. Şermuz. He babo. Kira şîr çi qasî ye? Bavo walla ji du milyonan bigir heta du du nîva difiroşin. O li gel ji panotekî kêmtir e. Walla rast e li wê erzantir e. Bavo tê herê malê ne wisa? Erê. Ji malê kering xwestibûn ji min. Ez herim bikirim bînim ji kerema xwe re bibe malê dibe? Ê temam here. Ê temam baba. Ê Şêxmûs. He baba. Sindoqa diya te ji gund şandine. Bila yekî here wî bîne. Ez jî nikarim herim. Ez Cebar bigerim. Baş. Alo. Ha Cebar. Ha bêje kekê Şêxmûs. Sendoqa pîrê ji gund hatiye li hal otogarê tu kendal ji xwe re herin bigirin bînin tamam. Ez ana hal karê min. Ya dev ji şerefa alokê berde herin sandoqê bigirin bînin. Wele ez dişuxilim. Ha temam temam va Bedo li cem min e. Ez ê wî û Kendal bişînim. Temam temam wê demê dereng nemînin bila nebe êvar temam. Temam de oxir be. Wax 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 gewê te tê çi hatiye serê wan? Ev nukleere çi ye? Eger biteqe wê di dinê de zindî nemînin. Weyla keçê re min xwarin gundê xwe baw. Dayê tu biçî gund jî fayde nake. Ê çima? Wek jehrê ye bi hewayê li her derî belav dibe. Ana ketiye nav avê jî. Dayê ew sala ku Sedam jehra kîmyasalê avit Helepçê tê bîra te? Keçê ma çawa nayê bîra min la? Hah, ew bombaya jehrê ji van santrala tê çêkirin. Wax! Îja ji van depoyan yek biteqe, wellahî bîllahî wê bi sedan Helepçeyên nû çêbibin. Wax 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 çavê wan birjê belkî înşellah. Televîzyonê behs dikirin, digotin eger biteqe wê bi milyonan însan bimirin û heta 50 salî, sed salî dar û gîha mîha şîn nabin li ser wê axê. Keçê lê tolkû pirpar. Day day tesîra wî bi salan dewam dike. Îja yên dûra tên dinyayê yan seqet çêdibin an jî nexweşî bi wan re heye. Jixwe sê nifşan jî dewam dike. Keçê ma çima tiştê wisa xirab çêdike? Ê çima day? Ji ber berjewendiyên xwe. Ew ne mirovan, ne mirovatiyê û ne jî xwezayê difikirin. Digotin li Tirkiyeyê jî santralan çêdikin. Erê lê dewletê din tev dibêjin em çawa jê xilas bibin an jî bigirin. Dewleta Tirkiyeyê jî dibêje ew santrala nukleerê çi ye dibe em çawa vebikin. Wey çavê wan bikeve bin lingê min belkî înşellah. Ê day hikûmeta Tirkiyeyê ji gelê xwe ewqas hez dike ji wan re santrala nukleerî vedike. Na baw, na baw bira ji me hez neke baw ji çekî hez bike bira hez bike. Bila Qaso hez bike. Belkî zikê wî de jî nukleerek wan hebe. Yan na çima wek depo ye? Weyla! Çax qaçax. Cixare qaçax. Aleykümselam ser çavê Mehmedê min e. Çawa Çay erzan, cixare erzan. Merhaba ser çavê min. Kerem ki. Cixare de Kîjanê dixwazî? Eya sor. Ê sisênî ve bawê min kerem ki. Yê spî hene du milyon. Na sorê. Ey Xwedê hezar bereket bide ser çavê min, ser serê min bawê min. Baw çayê cixare erzan, çaya qaçax. Çaya qaçax. Ve aleyküm selam. Li ser çavê min, ser serê min hatine. Wey ser çav. Ser işqa min hatine û qe çawa baş in. Saxî baş dijî. Saxî kerem kî kerem kî kerem kî kerem kî rûnê. Hûn bi xêr hatine. Dava xêrê davî her hevî. Hûn bi xêr hatin ser çava de wile çi vexwin çay qehwe kola. Em em qehwe çêkin ji me re qehwe çêkin. Em mêvanê me re qehwe çêkin. Ê hûn qe çi dikin baş in silamet in saetê xweş in. Spas min çawa ne? Welle em jî çi bikin birê min. Nexweşekî me hebû hinek aboriya wî ne baş bû me jî got nîv kîlo çê hinek jî cixareyê me got em bifiroşin belkî xêra me jê re çêbe. Madem hûn xêr dikin tişt pê nabe. Çayê çi didî? Wellehî keko 17 kîlo wî. Wê demê nîv kîlo 8.5 lîre dike. Ê wele erê 8.5 lîre dike belê rast e. Tamam nîv kîlo çayê bide min. Ser çavê min ser serê min. Belê belê belê. Bira tu dixwazî ez te re jî nîv kîlo çêbikim çayekî gelek xweş e ha. Ma te got nîv kîlo tenê ye? Yani esasında yani hewce... Tamam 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 tamam. Weyla. Hêdî danî kin hêdî. Hêdî û cîkî yek leşkî. Hêdî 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 hêdî. Tu bi xêr hatî Bedo. Di nava xêrê de be. Xanê çavê te ronî be. Cihêzê te hat. Ma ka tu bi dengekî nalîrînî he? Wisa nebêje lo dora te zarok tev hene. Pîrê hundirê wê de çi heye? Pîrê pişta biçikiya. Ma te çi xistiye hundirê wî? Te tişî zêr kiriye. Pê edeb tu zêrî çi? Le ez ê xalê xwe Ceber re bibêjim. Ji xwe xezîne mezîne digere. Kuro tu ji wî ser kundirê re bêjî bi xwedê wê sindoqan tevlî hev bike. Dilber, bêhna min çikiye. Tu dikare avekê bide min. Tamam bila germ be yan bila sar be. Ferq nake bila kelandî be. Dadê pîrê veke. Na na bisa ecele wê çi? Xwarin amade ye em xwarin bixwin dû re vekin. Na na em niha vekin. Kazî vekin. Veke pîrê vekin.